Zinar tu bi xêr hatî. Tu zanî Zinar baş e ku tu li wir heyî ha binêr. Baş e ku tu li Brukselê yî tu dibînî li wê derê çi dibe çi nabe. Tu çavê Kurdan î li wir bi rastî. Tu sefîrê me yî Zinar niha. Tu sefîrê xelkê Kurdî niha li Brukselê yî. Tu ne li wir bî em ê çi ji kur bizanibin li wê derê çi dibe çi nabe. Ji xwe re hesab bike. Tu zanî ez dihatim yekî çi ji min re got? Ji zinar bipirse. Dil bixwîn. Ji zinar bipirse çi qas pere hatine kom kirin. Bele. Dil bixwîn kêmtir ji sala derbasbûyî wekî dihate çaverê kirin. Berî niha bi çend kêlîkên kêm Komîsarê Yekîtiya Ewropa ji bo îdaredana qeyranan Yanis Lênarçac ragihand ku sûzên hatîne dan 5,6 milyar euro ne. Di sala derbasbûyî de nizîkî 7 milyar dolaran bûyne. Lê lê binêre kê alîkarî kirine. Almanya 1 milyar ragihandiye. Emrîka nizîkî 920 milyon dolaran ragihandiye. Yekîtiya Ewropa 1,5 milyar euro ragihandine. Ev alîkariye hemû ji welatên herî xurtên aborî yên dinyayê dihên. Rûsya îsal di vê derê de nîne ji ber şerê li Ukrayna heye. Di salên derbasbûyî de Sergey Lavrov weke wezîrê derve beşdarî di evî konferansî de dikir. Alîkariyên Rûsya bi çi awayekî ne diyar e ji raya giştî ya Kurdî re ku rola Tirkiye ya Rûsya di li Sûriyeyê çiqas e. Welatên Erebî gelek kêmtir e ji ber ku piştî Sûriya vegeriya ev e ji bo Komkara Erebî êdî peywendiyên rasterast in welatên Erebî li gel Sûriyeyê heye. Serbarî ev ê alîkariyê hemûyê jî dil bixwîn ya ku hatiye ragihandin ku gelek gelek kêm e li gorî rewşa mirovî yan jî pêwîstiya bi alîkariyên mirovî xelkê Sûriyeyê yên Rojavayê Kurdistanê, koçberên li Herêma Kurdistanê, li Tirkiya Bakurê Kurdistanê yan li Urdun û Lubnanê bin dîsa gelek gelek kêm e. Rêvebera herêmî ya programa xwarinê ya ser bi Neteweyên Yekgirtî ve Corinne Fischer di gotina xwe de ya ku di konferansê de pêşkêş kirî dibêje eger alîkarî bi vî awayî jî berdewam bin ew neçar dibin ku alîkariyan li ser du milyon kesan li Sûriyeyê qut bikin ji ber ku pêwîstiya wan bi alîkariyên zêdetir heye ji bo ku ew bikaribin xwarinê xwarina rojane yanî gepek nan e bidene wan kesan yên ku ji encamê ev rewşa di Sûriyeyê de hebûyî pêwîstiya wan bi xwarina rojane heye ku metirsîbûna birçîtiyê li ser wan dirust bûye. Lewma jî ev rewşa hemû bi vî awayî ye ku alîkarî gelek gelek kêm in. Di aliyê siyasî jî de dil bixwîn hemû hewlek dihête dan weke ku Abdullah Buhabîb ji Rûdaw re ragihandî ku ev sizayên aborî yên li ser Sûriyeyê bêne hilanîn û careke dî peywendiyên diplomasî di navbera welatên Rojava, Ewropa û li gel Şamê jî durist bibin û amaje jî diyar in ku ber bi wê arasteyê ve diçitin tenê çaverê dihête kirin ku desthilatdarên Şamê hinekê ji helwêstên xwe yên berî niha biguherin û hinekê nermtir bin rê bi rêkxirawên nêvdewletî bête dan ku biçin alîkariyê pêşkêş bikin êdî dê peywendiyên diplomasî jî li gel welatên Ewropî dest pê bikin eve. Zinar gelekî spas zêde te newestînim. Çima? Ji ber ku ez zanim ji vê sibê de hevalên min ev du roj in te diwestînin û ji xwe îro konferans bi dawî hat û tu jî hinekî bi rastî îstîrahet bike Zinar tu em te gelekî diwestînin ne? Barê Ewropa hemû li ser milê te û ala şalê ye. Ji xwe re hesab. Na ez nawestêm kar karê me karê me gelek gelek bi xweş halî ve dikeyn û em nawestin bêguman. Sibe em li NATO ne dil bixwîn. Walla na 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 bravo wallahi dest xweş te her zinar. Ez zanim zîrekî însanên zîrek zinar însanên zîrek her demê barê giran ser milê wan e. Em hewl didin, hewl didin baş kar bikin. Tu sax bî. Zor zor spas. Şanderê Tora Medyayî ya Rûdawê ji bo konferansa Brukselê ji Brukselê li gel me.